پارتیا یەکیتیە دیموقراتیە خریستیانی لە ئەڵمانیایە ئینگرێت کرامپاوەر سەرۆک ji پارتیا xwe re hilbijart li cihê Angela Merkel serokawê ya berê. Krampauwer bi 517 dengan ji 909 navan serkeftin bi dest xist di jî rekberê xwe Friedrich Merzê ku tenê 482 deng di gera dawî ya hilbijartinan de bi dest xistibûn. Krampauwer re piştî hilbijartina wê wekû serok ji Partiya Navborî re got ku piştî 18 salan ji serokatiya Merkel ji partiyê re ew dibêje ku divê ew yekbûyî bimînin ji bo armanca wan ya hevbeş ji aliyê wan hemiyan. Ingrid Krampauwer 59 salî ye, seroka berê ya desthilata wîlayeta Saarland ya Almanyayê bû û karîbû dengê Merkel bi xwe wergire di hilbijartinên serokatiya partiya wan de. Merkel niha wekû rawêjkar kar dike lê serkirdayetiya Partiya Yekîtiya Dîmokratî ya Xristiyanî li Almanyayê piştî 18 salan bi cî dihêle. Angela Merkel li xwediya nameya diktora di kîmya fîzyolojî de wergirtiye piştî şoreşên sala 1989 tevlî meydana siyasî bû û gelek postên siyasî di partî û desthilat û hikûmeta Almanyayê de wergirt. Di navbera cîgira berdevk û wezîr û rawêjkar de ku yekem jin bû ew post wergirtiye û duwem jin bû serokatiya Encûmena Ewropayê û Kongeha Heşt werdigire. Merkel her wiha roleke sereke di rêbaza welatê xwe de derbarê penaber û koçberan de di rêya serkirdayetiya xwe de ya rawêjkarî de wergirt. Du caran Merkel bi navê bihêztirîn kesayetiya cîhanî ji aliyê kovara navdar ya Forex hate binavkirin ku ew bilindtirîn binavkirin e ji demeke dirêj ve li ser astê cîhanê. Ji aliyê kovara Alzheimer ve jî wekû kesayetiya salê hat destnîşankirin û pesnêwê wekû rawêjkara cîhana azad hate dan di adara 2014 de. Merkel dirêjtirîn dem wekû seroka hikûmetê Yekîtiya Ewropayê de ma û niha jî seroka koma heft welata ye û di gulana 2016 de ji aliyê kovara Forex bi hejmara cîhanî û ji bo cara dehan wekû bihêztirîn jinê cîhanê hate destnîşankirin. Merkel xwedan roleke mezin bû di wergirtina penaberan de bi taybet yên ji ber şer ji welatên xwe derketine. Li Ewropayê rabû û penaberên Sûriyê bi taybet navê wê kiribûn dayikê Merkel ku Merkel xwediya gotina xwe ya navdar bû ku em dikarin her tiştekî bikin ji bo dîtina bihaneyan ji bo siyaseta dergehê vekirî li pêş penaberan. û bergirî di ber nerazîbûna milletê Ewropayê de kir derbarî wê siyasetê û ziyan gihîşta Merkel bi xwe ji aliyê siyasî ve. Merkel dayika penaberan îro posteke xwe ya giring ji dest da û radestî cihnişîna xwe kir. Gelo wê cihê wê niha karibe berevaniyê di ber mane û mafê penaberan de li Ewropayê bike yan jî wê penaber sêwiyên Merkel bin. Şêrîn Kîlo